Almanya daxwaz ji hikûmeta Lubnanê kir ku yek ji berpirsên herî mezin yên rejîma Esed piştî derxistina dadweriya Almanya ya deşnameyeka girtinê derheqê wî de derxist bi sedema encamdana tewanên şer derheqê sivîlan li Sûriyê. Govara Der Spiegel belav kir ku Berlîn daxwaz ji Lubnanê kiriye ku fermandarê istixbarata Esmanî ya rejîma Esed Cemîl el-Hesen ku tê texmînkirin ew ji bo dermankirinê li Lubnanê radest bike. Dê gotarê de hatiye ku ev cara yekemîn e ku hikûmeta Almanya bi awayekî dîplomasî lê berpirsên encamdana tewanên şer li Sûriyê ji rejîma diktatorî Esed digire. Rêveberê Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan Fadil Abdilganî da zanîn ku ev tevgera Almanî nameyeke bihêz e ji bo çeteyên kîmawî ku ew nikarin rêzgar bibin, wek amajeyekî ji bo daxwazên berdewam ji bo sizakirina berpirsên diber tewanên şer yên li Sûriyê hatine encamdan. Li gor kovarê ev daxwazname li vû tevgera El-Hesen asting dike û fişarê li ser rejîma Esed zêde dike ku Yekîtiya Ewropayê li dijî wî hin tedabîran dike ji bo bidûvçûna encamderên tewanan, herwiha sepandina sizayên aborî yên tund ku hin zilamên kar kompaniyên girêdayî rejîmê li xwe digire. Serdozgeriya Almanî daxwazeka navdewletî kirbû ji bo girtina Cemîl el-Hesen bi tometa encamdana tewanên li dijî mirovatiyê li Sûriyê û ev yek dê çarçoveya hemahengiyeka ewlekarî Almanî-Frensî ji bo bidûvçûna encamderên tewanên şer li Sûriyê birêve diçe. Li gor dadweriya cîhanî ya ku dihêle kesên ku yasa bin pêkirine ji derveyê xaka Sûriyê jî siza bibin. Birîndar ji welatiyên sivîl û dûbarebûna pêla koçberiyê lê gundewarê Hemayê ji bo bombebaranekirina rejîmê berdewamin. Di heftiya derbasbûyî de serdozgeriya giştî ya Fransa û Almanyayê girtina hin fermanderên istixbarata rejîma Esed ragihandin ku destê wan dê tewanên li dijî mirovahiyê li Sûriyê de hebû.